xebatkarên perwerdeyê, xwendekarên me yên keç û xort di hemû qonaxên perwerdeyê de ji seretayî heya amadehî. Em hemû pêkanînên ku ji aliyê rejîma Sûriyeyê ve bi komploya bi rejîma Rûsya re bi hemû amûrên zext û dûrpêçkirinê li ser hemû pêkhateyên gel li herêma Şehba û bi taybet li ser gelê Kurd kar tîne şermezar dikin. Armanca wan ew e ku vîn û îradeya gelê Kurd lawaz bibe. Ji ber vê lawaziyeke di hemû saziyên îdarî ên ku berjewendiyên gel diparêzin de çêbike û bibe asteng. Navê min Nûvîn Sîdo ye. Îro wek xwendekar me ev çalakî li dar xistiye ji bo şermezarkirina vê ku vê dûrpêçkirina ku li ser herêma Şehba hatiye li dar xistin. Armanca me ji vê çalakiyê ku em diyar bikin berxwedaniya gel wê her tim berdewam bike. Em vê tiştî tu carî napejirînin ku dewletî dewletî Rûsî û Sûrî me bixin nava koçbe nava dûrpêçkirineke wisa de îro mafên mirovan Divê xwedî li vê yekê derkeve, divê xwedî li vê mirovna derkevin. Îro wek xwendekar em ji mafê xwe yê xwendinê mehrûm mane. Îro zarok biçûk in, îro pêdiviyên tenduristî tiştekî gelekî girîng e. Di tu zagonê navdewletî de nayê nayê qebûlkirin ku nexweşxaneyek ji karê xwe bisikine ema di demekî kin de wê wê nexweşxane giştî werin sikinandin di encama vê dûrpêçkirinê de. Yanî gelekî tiştekî. Gelekî bandor li me kiriye jê yek jî em bê xwendin man çûn û hatin nema yanî ev jî mafekî me ye ku divê em xwedî lê derkevin hew jî xwendin e û em ê her tim berxwedaniya xwe zêde bikin û li hemberî vê yekê em dibêjin na ji dorpêçkirinê re belê ji azadiyê re. Navê min Sara Mistefa ye. Ez îro wek xwendekarê ku li dibistanê navçeya Şêrawa dixwînim û em dixwazin ku dibistana me vebe ji ber ku em wek tu zarok em mafê xwendinê nabînin û dibistanên ku hatine girtin ji ber bêdengiya li cîhanê û ev mazût qut bûye em nikarin werin dibistanê xwe em dersê xwe bibin. Fe ji ber vê yekê em dixwazin ku bêdengiya li cîhanê careke din li me binêrin û bibînin ev zilmetiya li ser me tê kirin ji bo mazotê û qutkirina mazotê. Ji ber vê yekê ez dixwazim dibistanê me vebin em wek xwendekaran em mafê xwe yên xwendinê bibin. Hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin? Her bijî şagird, her bijî mamoste, her bijî gelê Efrînê! Hûn çi dixwazin? Dibistanê! Hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin? Şam me çi dike? Bê ziman jiyan nabe. Na ji dûrpêçkirinê re. Banga me ji rêxistinên navdewletî re ku heta niha li hember binpêkirin û kiryarên neexlaqî yên berdewam li ser gelê Kurd û Sûriyeyê bi giştî, herêma Şehba bi taybet, kûr in. Daxwaza me ew e ku ev dûrpêçkirin li ser herêma were rakirin û xwendekar û şagird vegerin dibistanê. Na ji dûrpêçkirinê re, na ji bêdengiya navdewletî re, erê ji azadiyê re. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Navçeya Tirifetê, dîrok, 21, 12, 2022. Navê min Nezîre Ereb e. Em koçberên Efrînê ne. Careke em hatin deretî mekteb. Masa tune ye em bixwînin. Ji mafê me ye em ku xwendina xwe berdewam bikin. Mafê me ew e ku em azad xwendina xwe berdewam bikin lê ji ber rewşa mazûtê di sê hefteyan mazût dibistana me betlane bû.